Di demekê de ku hikûmet û opozisyona Sûriyê bi xêrhatina rêkeftina Rûsya û Tirkiyê li dor Idlibê dikin, hin çekdarên opozisyonê piştgirên rêkeftinê wekû xayîn bi nav dikin û dibêjin ev rêkeftin wê derî veke ji tundûtijiyeke berfirehtir re li herêmê. Gelo ev rêkeftin di berjewendiya kijan alî de ye li Sûriyê? Ji bo ronkirina vê pirsê û hin pirsên din ên girêdayî vê mijarê ez na bi xêrhatina Doktor Kemal Sîdo dikim. Rêvebirê Nivîsîngeha Rojhilata Navîn a Komela Gelên di bin gefê de ku li Almanyayê. Doktor dema te baş, tu dibêjî ev rêkeftin taybetmendiya xwe çi ye di dema îro de? Kekê Saleh destpêkê de ev rêkeftin wê ev şerê ku dihat hazirkirin li dijî Idlibê ji aliyê rejîma Şamê her wiha Rûsya û Îranê ve wê hinekî bi dawî bixin. Ji bo xelkê sivîl li herêmê helbet tiştekî baş e ji ber ku eger hat û êrişek bihata kirin wê niha belkî bi deh hezaran bi sedhezaran kes ji Idlibê baz dana bi aliyê sînorê Tirkiyê de bi aliyên din de wê qurbaniyên mezin çêbûn. Yanî ev rêkeftin niha mirov wexta çavekî giştî lê binêre ji bo xelkê sivîl baş e. Lê em nizan hîna di navbera Rûsya û Tirkiyê de li ser çi li hev dikirine. Îhtîmal heye xalên nehênî hebin. Divê ew ê de em dizanin her ku lihevhatinek li dinyayê çêdibe xalên nehênî hene. Ka xalên nehênî wê çi bin tiştê ku niha em fêm dikin li wê derê jî Erdogan di press konferensê de jî gotibû ew dixwaze helbet li dijî Kurda him çekdarên Opozisyona Sûriyê, Cebhet Nesra, nizanim Artêşa Azad yên din li dijî Kurda bi kar bîne lê hîna 100% em nizanin. Belê Doktor em dizanin yek ji wan xalên ku Tirkiye erê kiriye li ser ew e ku ew rêxistina wek dibê eniya rizgarkirina Şamê ku girêdaye bi Cebhet Nesra da yan jî berê navê xwe Cebhet Nesra û girêdaye bi rêxistina El Qaîde ve wekû rêxistineke terorîst dibîne û divê wê ji herêmê derxe. Ev jî hinekî erkeke zehmet e. Yanî dîsa jî wê careke din renge xelkê sivîl rastî tundûtijiyê bibin. Tu çi dibêjî? Di wê baweriyê de me bandora Tirkiyê li ser grûpên çekdar li Sûriyê hemû aliyan mezin e. Di zemanê xwe de bandora Tirkiyê li ser DAIŞ jî hebû em nizanin heta niha helbet Amerîka gerek hûn baştir zanibin ka bandora Tirkiyê li ser DAIŞê çiqasa ye lê bandora Tirkiyê hebû li ser DAIŞ jî hebû dema şerê Mûsilê de li ser grûpên din jî bandora Tirkiyê heye. Tirkiyê soz dayî ku van grûpan bê çek bike. Ecaba wê Tirkiyê karibe? Ez wê baweriyê de me wê Tirkiyê hin soza bide wan û ji alî din ve jî ew kesên li wir şer dikin çiqasa radîkal bin jî mirovên realîst in jî wê zanibin ku derdora wan dorpêçkirî ye, rê li pêşiya wan namîne. Wexta ku Tirkiyê bi cidî ji wan re bêje çekê xwe dînin, Wê çekê xwe dînin, helbet wê Tirkî çi bike? Wê ev grûpên han têxe nav grûpên din, yanî ev grûpa Artêşê Azad û dî, yanî eynî grûpên radîkal in. Programa Artêşa Azad û ya Cebhet Nusra ji hevdu gelekî ne dûr e. Yanî ev grûpên ku hene li û derê grûpên îslamîst in, radîkal in, dewleta şerîetê dixwazin. Lê hin tişta wê Tirkiyê soz bide wan îhtîmal. Li her hal Tirkiye, herêm û dewletên herêmî û renge dewletên nav yanî wek dibê cîhan jî tev de ciyawaziyê dixê nav vêra wan. Hin dibêjin yanî opozisyona nermerê heye û ew grûpên terorîst hene. Her hal rejîma Sûriyê plan dikir ku bi êrîşeke berfireh bi piştgiriya hêzên ezmanî yên Rûsya û alîgirên xwe yên Êranî êrîşî Idlibê bike. Îro jî bi xêrhatina vê rêkeftinê dike. Yanî Tu dibêjî çi qezenca rejîma Sûriyê ji vê rêkeftinê? Em dizanin niha di şerê Sûriyê de şerekî yanê proxy war bin tê binavkirin yanê şerê ku ji aliyê dewletên mezin ve tê kirin. Rejîma Sûriyê gelek biryar ne di destê wê de ne, Îranê jî ne hewqas biryarên giring di destê Amerîka de ne, di destên Rûsya de ne di vî şerî de. Lê ew nayê wê manê ku bandora Tirkiyê hindik e ya bandora Îranê hindik e. Bandora Îranê jî heye xurt e, ya Tirkî jî xurt e, lê bandora herî giring di destê Amerîka û Rûsya de ye. Wexta ku Rûsya vê tiştî bike wê rejîm mecbûr e. Ma rejîm nikare tiştekî din bike, rejîm wê razî bibe. Lê wekû niha min got, diyar e ji bo hemû aliya niha rewş baş e. Wexta ku rejîm êriş bikire îhtîmal e êrişên hewayî ji aliyê Amerîka ve li dijî rejîmê dest pê kirina. Tirkiye jî razî ye, yanî hemû alî razî ne, lê ya giring wê siba, yanî tefsîlatê meselê çi ne gerek em vê zanibin. Be Doktor em dizanin Rûsya jî ku bi awakî tund yanî li dijî van grûpan bû, grûpên opozisyonê wekû grûpên terorîst bi nav dikirin, digotin heta niha jî dibêje ew grûpên terorîst dibê ji wê herêmê derkevin. Tu dibêjî qezenca Rûsya di vê rêkeftinê de çi ye? Rûsya dixwaze ku yanê ciyê ku leşkerê Rûsya lê heye li Hemîm û li deverên din tûşî şerekî nebin. Em vê meselê baş zanin ku Rûsya ji tecrûbeya Efxanistanê baş fêr bûye. Yanê îmkanên Rûsya tune ne têkeve şerekî dirêjxayen û her roj Rûs bên kuştin. Wexta Tirkiye û Amerîka bixwazin Rûs bên kuştin wê Rûs bên kuştin jî. Yanê wexta sînor bê vekirin, çek û teqemenî ji bo îslamciyên li Idlibê derbas bibin wê rewşa Tirkiye a Rûsya gelek xerab bibe. Rûsya dixwaze hêdî hêdî agirê xwe, şîva xwe, xwarina xwe bikelîne. Yanê heta niha serkeftî be. Em dibînin çawa li Xûta serkeftî bû, li Helebê, li Der'ayê. Hêviya Rûsyayê ew e ku hêdî hêdî li Der'a li Idlibê jî wilo bike lê eceba wê Tirkiye bi ser keve. Diyar e di mesela Idlibê de Ewropa, Amerîka, em dizanin Wezîrê Kar û Barê Derve yê Almanya jî li Moskoyê bû, wan jî dijetiya xwe li dijî vê operasyonê nîşan da. Tirsa wan ne tenê ji îslamciya ye, herwiha ji Ji penabera ye, yanî wexta du milyon, sê milyon penaber bi alî Tirkiyê de werin, wê Erdogan penaberan careke dî li dijî Ewropa jî bi kar bîne, yanî gelek alî vê meseleyê hene. Tu te behsa Amerîka kir, yanî wekû ku Amerîka bi waweyê wê leşkerî li gor ku ez te têgihiştim wê tevlê bibe eger ku Rûsya û rejîma Esed êrişî Idlibê kiriba, lê em dizanin ku Beşdarbûna Amerîka di vê proseyê de yan jî di tiştê ku li Idlibê dibe de bêhtir li ser asta siyasî ye, bêhtir daxuyanî in, li ser asta leşkerî ew bêhtir li alî rojhilata Çemê Firatê ye. Tu dibêjî yanî ev pêşbîniya han dibû eger ku ev êrîşa biba renge Amerîka bi awakî leşkerî tevlê biba? Di baweriya min de wexta ku Erdogan çû Soçî li gel Putin rûnişt, yanî Amerîka jî pê re bû, Almanya jî pê re bû, gelek welatên Yekîtiya Ewropa jî pê re bûn. Yanî ji ber ku çima? Ji ber ku berî Erdogan biçe Soçî, Mas çû Moskoyê, her wiha em dizanin niha Erdogan jî tê Almanya piştî çend rojekê, yanî danûstandinên Almanya jî û Tirkiye re jî baştir bûne. Niha hal hazir Yekîtiya Ewropa, Amerîka bêtir piştgiriya Tirkiyê dikin. Yanî Tirkiye ji ji pozîsyona xurtbûnê bi Pûtîn re axivî, loma jî Pûtîn zû razî bû. Doktor, em dizanin ku berê gelek rêkeftin bi taybetî di navbêna Tirkiye, Îranê û Rûsya de çêbûn li dor navçeyên bê çek û navçeyên aram li Sûriyeyê û ew bi awakî Wek dibê serkeftî neçûn dawiyê. Tu dibêjî ciyawaziya vê rêkeftinê ji ya berî wê heye û renge ev rêkeftin bibe bingehek ji bo proseyeke aştiyê ya berfireh li seranserî Sûriyê? Hêviya me ew e ku ev rêkeftin bibe yanê bingehek ji bo aştiyeke seranserî ji bo Sûriyê. Lê nakokiyên navbera Rûsya û Îran û Tirkiyê de nakokiyên kûr in. Heta ev nakokî neyên çareserkirin, ev rêkeftin wê bimînin rêkeftinên taktîkî. Lê tiştê giring ji bo me wek rêxistineke mafê mirov e ku şer raweste, xelkê sivîl bête parastin. Rêvebirê Nivîsîngeha Rojhilata Navîn a Komela Gelê di bin gefê de Doktor Kemal Sîdo tu ji Elmanya bi me re bûyî gelek spas.